Masttirîn û xetertirîn û nexweştirîn derd vî zemanî de êşek mezin Xwedê me jê parêzî seretan Xwedê me û malê me û eyalê me û miletê me parêzî jê bes hinde êşê diyê teyîn dilî ve bi nefsê ve êşa gelek gelek tirs vî zemanî de êşa xefletê ye û kîş me heye negirtî. Xeflet wextê tu nizanî çawa emrê te, çawa rojê te, çawa salê te yê çin. Çend emrê te biçîkim ez têşta 15 sal im. Çinî balix bûyî. Tu bûye çend bûye 20 30. Cihêla ha. Kamil bû. Jinîna. Çendê day tu çila day wallah. Geheşte çendê 50 ye 60 e. 65 70 emrê Xwedê kir. Subhanallah. Xurana ye gafil bû. Hacê nebû, nizanî çawa çû. Ev ew.